Cel Qur'ana Kerîm da dibêje piştî Bismillahirrahmanirrahim وما بكم من نعمة فمن الله. چ نعمتê li ser we hena Xwedê Teala Ezze ve Cel dana. û Xweda Ezze ve Cel bêje ve emma bi ni'meti rabbika fehaddith. Ni'metê Xwedê Teala li ser însana bê hed û hudûd in. Ni'metê Xwedê Teala li ser însana, li ser cina, li ser heywana kes nikare jimara va ni'metê ha derxê. û Xwedê Teala Ezze ve Cel ni'meteke bi însana re kiriye ku kirine însan û qedr û qîmet kirine û dibêje weleqed kerremna benî Adem. Zarwê Adem taybetî Xweda Ezze ve Cel tekrîmek daye wan. Ev ni'metê Xwedê Teala gerek însanê xwedan behwerî, însanê xwedan yeqîn li ser van ni'metê ha bisekinê û şukra wan bike û tefekkura wan bike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Turmuzî ji Ebu Hureyre bêje Pêxember aleyhi salatu ve selam dibêje ewwelu ma yuhasebu bihil ebdu yewmel qiyame pirsa yekê Xwedê Teala ji însana dike ji ebdê xwe dike roja qiyametê Xwedê Teala ji însana re dibêje Ji ebdê xwe re dibêje, Elem usahhi leke cismek? Bêje ya ebdê min, ma min bedena te saxlem nekiribû, min afiyet û sihet min nedabû te. Ve arwi ve arwike min el ma'il barid. Yani dibêje heya ava cimidî Xwedê Teala pirsayê ji me dike subhanallah. Heya ava cimidî min vedixwin Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje ez ê hesabê wê avê beredim. Çi ni'metê Xwedê Teala hena însan nikare şukrayê bike. Çi qas ni'metê Xwedê Teala hena tu bikê nekê tu şukrayê nikare bidê. Ma'a zalik gerek însan şukra wî bike ne bi ziman tenê. Şukra ni'metê bike şukur bi sê qismê wê hena. Şukrun bil lisan ve şukrun bil cinan ve şukrun bil ebdan. Roj şukra Xwedê Teala bikê bi zimanê xwe bê elhemdulillah elhemdulillah ev ni'mete ha da min. Şukur bi qelbê xwe tu bi qelbê xwe jî bînî bîra xwe tefekurê vê ni'metê bikê. Û şukur bil ebdan tu van ni'metê ha en şukra mezin ev ni'metê Xwedê Teala dayî te tu wan îstîmal bike qolamîş bikê di xizmeta Rebbê alemê de. Lakin îro tu bala xwe bidê ni'metê Xwedê Teala çiqas ni'metê wî hene Lê em bîra wan nabin. Mesela nimeta çava. Îro çavê me gişa vekirîna. Çavê me belên. Em qedrê vê nimeta ha nizan. Ama yekî kor bêna, yekî kor ku ji her du çava çûya, wê çiqas qedrê wê nimetê zan bê. Ji vê ew kê ulema dibêjin la ya'rifu qedra ni'meti illa faqiduha. Qedrê nimetê nizanê illa însanê ji destê wî çûyî. Qedrê ziman nizanê illa însanê lal. Qedrê guha nizan îlla însanê ker. Qedrê distan nizan îlla însanê distî wî jêkirî. Vêca însan gerek ev ni'metê han li bîra wî bin, şukra Xwedê Teala bike. Ni'met ne bi mal tenê ye. Ni'met ne bi mal tenê ye. Ni'metek ji ni'metê Xwedê Teala mirov misilman elhemdulillah. Bile malê bile malê Firewn û Qarûn malê te bê. Wextê mirov di elehiyê Xwedê Teala dijminê Xwedê Teala bê. Ev malê ha çi mirov re bike? Zubeyr ibn Abdullahê kurê Zubeyrê kurê Ewam wek hedîs Tirmizî bêje wextî ev ayete naz bû nazilî pêxember bû thumma letusalunna yewmeizin anil neîm hûn ê pirsyariya ve ni'metê ha hûn ê bikin hûn ê kevne cihê pirsyarê go Abdullahê kurê Zubeyr ji pêxember pirsî go Zubeyr bavî ji pêxember pirsiya go ya ya qasidê Rabbil alemîn Got Eyyu neîmin nus'elu enha yewmel qiyame? Ê Xwedê Teala pirsariya çi ni'met ez ji me kê? Got ne xurme û av tenê ne li cem me. Subhanallah. Got pêxember got ema innehu seyekûn. Got xwe pirsiyariya avê jî bê pirsiyariya xurma jî bê. Bêje îro tê pirsiyariya erebê bê û xaniyê sêqat û pera her tişt tê pirsiyariya wê bin. Letus'elunne yewmeizin anil neîm. Tiştekî eger hesabê ser me sivik bikê ev ni'metê ha murt helal de mesref bikê. İmamê Sufyanê Thewrî. Wek kitêba Letaif el-Minen ya Îmam Şe'ranî Bi ji însanê ku şukra ni'metê Xwedî Teala neke, zewala wê ni'metê bîne. Men lem yetehaddeth bi ni'metillahî aleyhî feqed erredeha lizzewal. Yanî îro tu şukra ni'metekê neke, weke tu wê darê av nedê yevaş yevaş hindik hindik tu wê darê bikujê. Tu şukra wê ni'metê neke ew ni'met wê ji te were standin. Îmamê Hesenê Besrî bêje pir pir zikrê ni'metê Xwedî Teala kin. Çunku zikrê ni'meta Xwedî Teala şukre jê re. İkrîma gu Hezretî Umer radiyallahu anhu bi însanekî gurî ve derbas bû. Ev ev gotin kitaba Cem'ul Cewami ya İmam Seyûtî derbas dibe. Bi Umer ber însanekî gurî derbas bû. Kor û ker. Û Umer got wayên dora xwe û etequlûne enne hâze racul leyse aleyhi min ni'amillah û ana û nêviyê kor dibînin. Got belê ev ê kor û bê guh û gurî. Got belkî niha hûn ji xwe re dibêjin ev însan Xwedê Teala tiştek nedayê de. Hesabê tiştekî pê re nake. Got belê. Got wellahî got en ni'metek daye vî nedaye kesî. Çi? Got ma ne bes e diçê li wavoyê tuwaletê haşa mîz dike û derdikeve. Enê Xwedê neke ev mîz ha dernekeve. İbn Semak ê waizê Harun Reşîd radiyallahu anhu Harun Reşîd av vexwar. İbn Semakê waiz got ez benî got çi ya gote xelîfe got ena av malê av avahan li dunyayê tune bê tê çikê tê çi avê ji ku dê bînê. Harun Reşîd got ez ê nîvê milkê xwe ez ê berdeqek avê bikirim. Ez ê malê xwe gişî bidim vî mil nîvê milkê xwe didim berdeqek av û vexwar. Û ez benî got çi ye? Got ana av av nebî mîz û dernekevê. Wê çawa bê? Got ez ê nîvê milkê dî jî bidim. Ji wî xatir ev av derkevê. Rabû Ibn Semakê waiz got ez benî got milkê te neyşe berdeqek av. Subhanallah. Ana got ev mîzeha dernekevê. Rajne Xertûmê hawê xine virda. Bi cewere êşê bîna. Biner, însan heftê du cara dikeve dehlîzê de. Mexsela erebî mexsela gurçikî diço. Ev gurçikê han, îro ev gurçikê te îro heqê wê mekîne zanî çi qas e? Heqê wê mekîne îro 10,000 dolar e. Heqê mekîna ku wê xwînê û mîzê û avê û potasyum û karbohîdrat û fosfor û manganîzyum, oksîjen û van malzema jev derdixê mekînekeka sê çar metre û û gurçikê te helqas kin, gurçikê te gorava wan mekîna bi cî tînin. Biner em qedrê vê gurçika nizan ema ê got çê dehlîzê dikevê mexselê de qedrê wê zanê. Vêce însan wextê ev ni'metê Xwedê Teala dayî me mirov teşekur bike û fikra tefekur bike pir Xwedê Teala Ezze we Cel keyfa wî tê. Vêce gelî bira. Bêjê İbnu Muhammed ibn İdrîs bêjê ji min re gotiye Ebdurrahmanê El-Herranî ji İbnu Semmak ji Muqatil ji İbnu Heyyan û ev ayetaha nazil bû ve esbeghe aleykum ni'amehu zahireten ve batîne got ni'metê Xwedê Teala şiyandî ê veşartî û ê açix. Suretê Luqman ayeta bîsta got ni'meta zahir İslam e û ni'meta veşartî Gunehê te ne. Ha. Em ê lîke qala İslamê kin û paşê mena qala stara guneh bikin. Gelî bin Muslimana alet. Va insanê ku çêleka re li mêj dikin û şipûta re li mêj dikin, cerbea re li mêj dikin û tu li vir temîz, taat û îbadet û Xwedê Teala tu çêkirî Musliman. Ev ne ni'meteke Xwedê Teala tu çêkirî Musliman. Ana tu çêkiribana Yehûdî, tu çêkiribana pûtperest, te çêkiribana dînsez haşa. Tê çawa bikê? Ev ne ni'met e. Yek kete hepsê da, di hevalê hevdû bûn. Me qala, me qala ni'meta İslamê kin û ni'meta Xwedê Teala gunehê me star, star me kiriye. Got do ketine hepsê da. Got her du bi zincîra girê dayî bûn. Û yekî file jî kêleka wa de, ê file jî xaç sitwî de ye. Û sibehê li wa li sibehê li wa dan, êvarê li wa dan. Û her hevalê wî digot ku law sebrê bikişîne û elhamdulillah. Ya û rok û di duwa û siya û çara çê bî elhamdulillah elhamdulillah kuro erê elhamdulillah ser çê elhamdulillah lingê me di kelepça de ye û sibeha li me din êvara me din. Zanê got çi heval wî? Got elhamdulillah ev xaçe ha sitû wî dê ne sitû tê dê. Welhamdulillah ev xaçe han erebî ev salîb ev xaçe han sitû wî dê ye û ne sitû tê dê ye. Hemdulillah tu musulmanî û tu ne iyadu billah müşrikî tu Îsa layê Xwedê ye. Ne nimeta Xwedê Teala ye. Ev nimeta Îslamê. Nimeta dî nimeta guneha. Nimeta ku Xwedê Teala sitar me kiriye. Ana gelî bira ez dayîn bêjim. Wallahî zemanê berê însana guneh dikirin bêhn ji wan diçû. Ê derew dikir bêhna wî belî bû. Ê zina dikir bêhna wî belî bû. Ê ku qumar dikir bêhna wî belî bû. Ê te'de cîranê xwe dikir mala wî belî bêhna wî belî bû. Ku yek derbas bû ku wala vî nake mala cîranê xwariye. Yanî bê weke bêhna miskê. Her yekî bêhnek bêhna pîs vêca. Xwedê Teala Azze we Cel stara xwe li ummeta Muhammed kiriye û stara xwe li gunehê me kiriye. Ana îro a nizam çi di qelbê te de ye. Ana ku ez bi qelbê te zanibim. Û ku em qelbê hevdû zanibin kes kêlek kesî narûnê. Kes naçê mala kesî, kes lav na kesî. Xwedê em qelbê hevdû zanibin. Xwedê Teala çi kiriye? Stara xwe li me kiriye. Ev stara han gerek însan qarşê wê nake dijî hebîkî însan nigê xwe bikişênê têxê hindir de û li Xwedê Teala vegerê û hesabê nefsa xwe bike gelî bira. Hezretî Musa aleyhi salatu weselam wek kitaba Ihya Ulumuddin ya Xezalî got ya Rabbî Got ez ê çawa şikra şukra te bikim û her mûk di laşê min de te nerm kiriya û te serê wê jî te te tewandiye. Te nexistiye weke derziya. Te nerm kiriye binê wê û cora wê jî nerm e te wê. Û ya Rabbî ez çawa şukra te bikim. Di eser de yekî alim bijê çê? Kitêbê berê de. Bijê însanê ku nimetê Xwedî Teala nebînê sadece îlla di avê û vexwarinê yanî wextê dibêje wela nimeta Xwedî Teala di avê û vexwarinê de ye bijê ev însan Xwedî nas nekiriye heye. Bêje em em bêqey nimeta av û xwarin tenê nimet e. Bi milyonê nimetê Xwedî Teala ser me hene. Rabbê Alemîn gotiye, Wa in te'uddû ni'metellahi aleykum la tuhsûha. We nikarin jimara we a rast û durist hûn derxin. Îmamê Sibkî di kitêba Adab-ı Sulûk bêjê şukra çe'va tu wan çe'va musexir nekê di nezera heram de. Şukra zimana tu ji Xwedî Teala gafil nebê, tu zikirî bikê, tu malê helal bixwê. Şukra desta tu zulmê nekê, tu diziyê nekê, destê xwe neavêjî xirabiya. Şukra nigê ta gerek însan derê ku Xwedî Teala naxwazî te li wir bîne tu neçê wir. Ev timam nimetê Xwedî Teala ne lê mixabin em îro ji me pir însan va nimetê han ne diriya Xwedî Teala mesref dikin. Tu bînê însanekî dist danê de çi diziyê dike. Însanekî Xwedî Teala ferc dayê çi zinayê dike, heramiyê dike. Însanekî Xwedî Teala çav danê da gotî ji xwe re li çiya binere, li zozana binere, li kitêba bixwîne, tiştê baş binere. Tê bî wan çavê han wexê dereke pîs de ku Xwedî Teala Ezze we Cel rohnahiyê di qelbî wî de vemirîne. Gelî bira. Qiseteke me bêjin ber vê tekbîra êvara înê Pêxember aleyhi salatu weselam vê hedîsa hat bêjê kitêba ya Hekîmê Tirmizî Newadirul Usul. Got mirov kî zemanekî da zemanê berê 500 salî ji Xwedî Teala re li mêj kir. Got roja qiyametê ew însan Xwedî Teala bîne. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi weselem. Rajna emelî wî Di nava adakê de ye, cezîre di nava avê de ye, ada di avê de ye. Kes dora wî tune ye. Her roj bi rojî ye û zikir dike û selewata dê û dareke hinara wir zivistana û havîna û buhara û paîza hinara wî şîne jê dixwe. Normal e. Roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Cel bijê evdê min bibin cinnetê bi rehma min. Bijê ya Rabbî me bibe cinnetê bi emelê min. Bê evdê min here cinnetê bi rehma min. Bê ya Rabbî min bixe cinnetê bi emelê min. Xwedê Teala bê baş e. Teraziya xêr û guneha dênê. Rojiya wî, limêja wî, zikrê wî. Em ji tene camiyê em çar serê xwe li erdê ximê me taet kiriye. Emrê me 63 sal em têne camiyê bibine weliyê Xwedê Teala. Em bibine weliyê Xwedê Teala kes nikare lingê xwe lingê 500 salê vî mêj kiriye. Bijê ev emel danî vir raşte qaxeteke alqas kir. Xiste alê dîde. Vê qaxeta han emelê 500 salî qulband. Gişte erdê. Vî însanî xwedî vê emelê firî tirsiya got ya Rabbî ez dexlê rehma te ma min be cinetê bi rehma xwe. Got Ka'bê şanê ebdê bin ka ev qaxet çi ye? Min ew qaxet vekirin û yaz kirina ya ebdê min sadeca v ni'meta çe'va tenê ya. Ni'meta çe'va 500 sal îbadet sîl kir. Ma çi gelî mislimana ne bi rehma wî bê kes narê cinetê. Bila em zanibin ha. Heta pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem. Rehma wî. Ji gelî Musulmana emel gora ve emel çi ye? Çûna cinetê bi rehma wî ye û dereceta te di cinetê bi emelê te ye. Çûna cinetê bi rehma wî ye lakin qudreta Xwedê Teala cineta te bilind bê bi emelê te ye. Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala bijî ve qul i'melû feseyerallahu emelekum. Bijî emel bikin, Xwedê Teala Ezze we Cel emelê we dibînê. Camêrekî kitêba Letaif el-Minen got wextê ku we tiştekî baş kir ji alemê re bêjin bê ev çi kiriye. Ev gotin yanî em nikarin bêjin, ev alim karê bêjî. Çima? Neyta wî safî ye. Got te mêj kir, bêşevê dî helqas mêj kiriye. Tu bi rojî yê, bêje ez bi rojî me. Te zika de, min zikata xwe de. Te sedeqa min sedeqa de. Wextê tu ji neyta xwe qayil bê. Wextê tu bi neyta te re Xwedê re bê. Ebeden bê bêj qal texsîr neke. Viyê dî gotê vî alimî na vî Ebdullaha kurê Galibê tabiî got ma delîl heye mirov gotina te bi cî bînê got a. Got delîl Qur'ana Kerîm e Xwedî Teala gotiye çi? Suretê Elem Neşreh ve emma bi ni'meti rabbike fehaddith. Got ni'metê Xwedî Teala qal bike. Mal mêj ne ni'met e. Ma zikat ne ni'met e. Ma teheccud ne ni'met e. Ma zikr ne ni'met e. Ma xizmet ne ni'met e. Ni'metê Xwedî Teala ne. Ema em bêjin ê got qal bike wextê karibê nefsa xwe nehêlê riyakarî tikevê karî wî de. Wextê ku heta ulema dibêjin mirov zikata xwe bide bêjî gizlî nedin. Bê çima bê maqê tu mêjiya xwe gizlî dikê? Na. Tu rojiya xwe gizlî dikê? Na. Tu heca xwe gizlî dikê? Na. Şehadeta la ilahe illallah tu gizlî dikê? Na. Bê zikata xwe jî gizlî nede. Îden çi gizlî ye mirov dê bidizî? Sedaqa. Ema zikata xwe mirov açiq bidî bê zikata min e. Ji wî alem jî zanibin ev nakê ruknekî ji erkanê îslamê ye û belî bê. Vêca însanê mu'min li vê dinyayê ni'metê Xwedê Teala ser pir in. Ev ni'metê han wextê mirov şukra wê neke zewala wê tê. Bê çawa darek tu av nedê û tu lê nemqate bê, av dara ha wê hindik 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 ziha bê. Xwedê Teala Ezze we Cel ni'meta mezin ni'meta îmanê ye ji me nestênê û Xwedê Teala Ezze we Cel me ser vê ni'metê bibê mezela û ser ni'meta Îslamê me rake ji mezela û ser ni'meta Îslamê bibê cinneta xwe inşallah. Xwedê Teala Ezze we Cel kesî ji ehlê îmanê mubtela neke şubhet û şehweta. Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji kufr û nîfaqê bike inşallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين الحمد لله رب العالمين.